Zanê el Qamişlo bûm, yekî got min got arkadaş got ev stranê Mihemed Şêxo zaman wê û ev kasetê wê mirin çin. Gerek he bikevine dîjîtal, bibine dîjîtal. Ev kasetê Mihemed Şêxo gerek bibine dîjîtal. Min got ez ez min got ez min got ez ê kakima dîjîtal. Min hat dekik kirî û ez ji te re bêjim min hemû min bilgîsayarê jî kirî. Me hemû kirine dîjîtal. Hemû ez vê dê 10,000 kaset hene hemû bûne dîjîtal. Hemû bûne dîjîtal. Ya kasetê xwe ji min dişên bê kasetê me qeyd bike ji me re bikire fîlaşkê de ji me re bişêne ez wilo dikim. Dikima fîlaş ji war dibe divê ber kasetê ji te re bin. Hinek wilo dibêjin. Hinek jî dibê kasetê me jî li me vegerêne. Mesela ji keht kehta Adiyaman kehta belkî 200 kaset hatin got kasetê me jî ji me re bişêne. Em kire fîlaşkê de jî kêm qeydê wa em ji war şiyandin. Apê Berekat li Nisêbînê gundê Baqisyanê 1944 a ji dayika xwe bûma. Dûra li Nisêbînê min mekteba îlk û orta min xilas kir. Erkek Sanat Enstitüsü min li Mêrdînê xwend. Dûra em xilas kir çûm min Stenbolê min înşaat mühendislî min xwend û ez hatim bûma mühendisê su işlerî, ez bûme memûr. Ez li wê salê pê de li Diyarbekirê ma. Keko gundê ma çîkê mitirbê mitirbê eslî mitirb hemû kalkê wa ji Nisêbînê ji gundê me ne. Hemû ji gundê me ne. Erê ez ji te re bêjim Reşît wiha bû li gundê gundiyê me bû li Kemançê de harîqe digot. Stranê wî jî kir cem me hene. Harîqe dibêje Reşîto. Min mesela ew Reşîto ji gundê me bû em me lê dihesand. Qaset Mihemed Salih kurê apê min çû çû Qamişlo qaseteke Mihemed Şêxo anî sala 72 a. Qaseteke Mihemed Şêxo anî min çû lê Hisan el Diyarbekirê bû. Min çû lê Hisan min got ya ev mêrik zaf xweş dibêjî. Zaf xweş dibêjî. Ji hinganê pê ve gelekî Mihemed Şêxo kir dûvre qasetê wî hemû min dane hevdu. Hemû qasetê wî min dane hevdu. Niha hemû qasetê wî li cem min in. Ev 72 a ew qaset anîn ya cara wilo tek û tek dikete destê min de ama 86 a sala 86 a kur apekî mîdî çû deh qasetê Mihemed Şêxo ji min re anîn ji ji Qamişlo. Ew ji piştî ku ew qaset ji min re anîn min got va qaseta ez bidim hevdu. Êdî min ê Mihemed Şêxo dane hevdu. Mihemed Şêxo min xilas kirin ê Mihemed Arif min dane hevdu. Ê Hesenê Cizîrî, ê Tehsîn Taha, ê Seîd Axa. Ez çûma Iraqê 26 heft care çûma Iraqê, çûma Sûrî. Ez çûma Sûrî, me hemû qasetê hemû ê dengbêjê Tirkiyeyê jî kê hemû min dane hevdu. Min dane hevdu. Erê. Carek tu wer zemin carek Kulê dilêm bûne barek Az gerîya me şiwarek Nedî wek te bi dila zanî Az gerîya me şiwarek Nedî wek te bi dila Ya keko rokê ez em çûne Sêrtê. Sêrtê em çûne taziyekê û dûv re em çûne sûka Betaniya li Sêrtê. Em çûne sûka Betaniya me meyzan erebek li wê dê erebek kurikek erebê dişoyê û qeseteke Mihemed Arif daniye ser lawkê Medenî dibêjê. Min got xwarzê ev qeset o ji ku pêde kiriye got bavê min zanê. Bavê wî terzî bû. Min çû min gotiye min got keko ez karim qeseteke xwe ji ber bigirim got bigire. Ê wext neba got ez bigirim Piştî deh rojî dî ez ji mala badê ez li mala badê bûm. Mala badê ez rabûm min got ez ê çim wê qasetê ji xwe re qeyd dikim ez ê ênim. Ez rabûm çûm bi rê de li bi rê de min derwêşik siwar kir di erebê de qasetê de stran digotin yekî. Min got ma ev kî ye dibêjê? Got got filan keso ya. Min got aferin. Ya min got ez ê çime Sêrtê. Tu jî ke min re were em ê çin biryangê xwe û em ê çin vê qesidê ji xwe re qeyd dikin û em ê vegerin. Em çûn mêrik got keko em çûn me got arqadaş em hatine qesidê got got herin heta nîro werin. Em çûn nîro em hatine cem got arqadaş got nikarim di qesîta we bile bikim û dev ji îşê xwe berdim got arqadaş me tişik negotiya me negotiya neyse qesid neda ma. Piştî 15 20 rojî dî min got yekî Sêrtî min got vê qesidê ji min re bêne. Çû ew qeset ji min re anî. Ew qeset min bire Zaxo, min got vê qesetê bidine me. Ew qeset lawkê Medenî filan dibêje, harîqe dibêje. Mihemed Çîko, Mihemed Arifê Cizîrî. Ew qeset. Navê wê qesetê jî min gotiye qeseta Sêrtê. Keke zengezê xwe mala hevam, xwe ye cot û cûbara bîm, xwe ye milk û emlaka bîm, xwe ye rez û feza bîm, destê min keça eza keç malê dinayê lê kula. Zanê ev meqere yekî li Urfayê got di înternetê de got 75 qeset 75 qeset got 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 bi 750 wereqî berî bi deh sala got 750 wereqî min ji ji Remezan Ecemoglû re telefon vekir min got arqadaş ew yek dibêje yekî Urfayî hal û hal û dibêje got ka telefona wî bide min. Min telefon daye piştî bi mêrik re ştexilî deh deqa li min vegera got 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 min da xista got min da xista 500î. Min got hêdî zê pera ji te re min got hêdî tu bisekina. Çû ew qeset perê wa danê da û kire qargo û qurûşik ji min re stand ji min re şiyandin. Erê wallah. Yek pêşî Meryem Xan a, dûv re Mihemed Arif a, na na Seîd Axayê Cizîrî a, dûv re Mihemed Arif a, dûv re Hesenê Cizîrî ya, dûv re mesela Tehsîn Taha ya, Gerebêtê Xaço ya, zanê ez ji te re bêjim Mehmûd Hesen Kirorî heye, harîqe dibêjê Mehmûd Hesen Kirorî a ev in yanî o wekî dê Iraqê hene zehf in zehf in. Ez ê 45 stranan ji te jimêrim. Hemû stranên Meryem Xan û Mihemed Şêxo hemû wek hevdû ne, hemû wek hevdû ne, hemû harîqe ne, harîqe ne. Hemû. Ha, zanê Mihemed Şêxo dibê xem û xeyalê te ez revandim çol û bêlana ez gihandim. Harîqe gotiya xem û xeyalê te Mihemed Şêxo. Erê, ez ji te re bêjim nalênik tê guhê min winda nabê. Dibê harîqe dibêjê Mihemed Şêxo. Ez ji te re bêjim Ez der bûm dinyayê. Harîqe dibêjî. Ya wê Meryem Xan jî ke zaten harîqe ne Meryem Xan. Hemû stranê Meryem Xan harîqe ne. Xem û xeyalên te ez rivandim. Çol û belana Te ez gandim Ji ber te sotim te ez şandim Bayê evîna te ez hijandim. 13 14 dek hene dek dek teyp yanî dek ne teyp. Dek. Arkadaş hema mereqa me hebû tişik min di înternetê de dît min dikirî. Ha tu zanê sixintiya min pera de jî kê nebû û tiştê wextê ku ez mesela qesetkê dikirim yek deh wereqa bê sed wereqê jî didim. Hiç li ber çavê min nayê yanî hiç li ber çavê xwe tu qeset qalîtelî bê didim yanî hiç çav li ber çavê min nayê. Erê teqsîr nakim ji bo ji bo qeseta meseta vana hiç teqsîr nakim teypa ê qalîtelî bin. Ez bê bera ev qeset li ser rûyê dinyayê ev stran li ser rûyê dinyayê bimênin wenda nebin. Bonda nebin ev geleceğimizdir. Em de geleceğimizdir. Ev stran geleceğimizdir. Ya niha hinek be Meryem Xan ji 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 filan deverê ye. Divê hinek divê ji filan de. Ti kes nizanê Meryem Xan ji ku ya. Ama wextê te kire qeyd û hinganê tu zanê bê çi bûya. Nizanim yanî mesela Meryem Xan zanê qesetê plaqê Meryem Xan qederê wî û Seîd Axayê Cizîrî qederê sih qesetî sih plaqî sih plaqî her du rûyê wa min qeyd kirin ji em Şêx Osman heye li Dihokê Şêx Osman Surçî Plaq danîne ser, min qeyd kirin, ew plaq li cem ti kesî nînin, ew plaq li cem ti kesî nînin, ewna li cem min in. Qeydê wa û sûretê wa jî wa plaqa jikê min girtiye. Ew Şêx Osman heye li dibê 400 qesêt dibê li cem me hene 400 qesêt. Mekîna xwe bênin û 10,000 wereq, 10,000 dolar jî bidine min, werin qeydê wa ji xwe re bistînin. Wilo dibêje ew Şêx Osman jî wilo ji min re got. Kalkê min zanê sala çilî de wefat kiriye. Kalkê min gotiye bavê min ji min re got go go Seîd Axa hatiye Nisêbînê qehwekê gotiye distrand. Got ez dengê xwe goz hildim. Got dengê xwe hildim goz ê camê qehwa we şikênim. Mêrikê xwedî qehwê got tê çira şikênî? Got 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 ka dika bişkêna. Got got dengê xwe hilda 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 got cam got teq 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 şikestin. Wilo got ha kalkê min jî got. Meseleyê Mihemed Şêxo qedirê 24 qesêta ji Dihokê hatine ev qedirê 20 roja hemû ew qesêt hemû li cem min hene. Ama belkî bi evna piçekî paqijtir ez wan mêzênim ha ev qesêta min e ez wê qesêtê derdixim û li wê jî dihisênim li wê jî dihisênim erê ez mêzênim ay dê ez qeyd dikim yanî ez îşê min ew qeydkirina we ye. Ew wext têra min nake yanî. Wext têra min nake. Mesela ez dengbêj kî dirabim qesetê wî ez el dengê çirmîş dikim ya o wext têra min nake nikarim wa uğraşmiş bim. Gelek îş a, gelek îş a. Walla rojê şeş saeta heft saeta hîç qeyd dikim. Şeş heft saeta ez qeyd dikim. Hîç aciz nabim. Hîç ez hîç ez aciz nabim ji wa qeyda wa. Erê. Zanê Seîd Axayê Cizîrî mesela dîsa zê meselekê bêjim tornê Seîd Axayê Cizîrî Sabrî heya niha li Ewropa na. Got em çûne mala wî ez û xanima xwe em çûne mala wî plaqê Seîd Axa û makîneke plaqa evê orjînal ew kopek resmî. Got got ez çûma Sûrî çûye Bexdayê got min got ka Plaqê Seîd Axa û Mêrem Xan wana got çeqmeqçî hebû, çeqmeqçî. Çeqmeqçî tescîlat yanî ev qeyde plaqa dikirin. Got min got ez ez tornê Seîd Axa ma. Got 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 arqadaş got çi dibe qurûşik pera min ji te nastênin. Piştî got Seîd tornê Seîd Axayî got min qurûşik pera ji te nastênin. Got 300 wereqa êdî min ji wan re avêt. Got min got arqadaş yoxsa ez nabim got ez nabim ma. Erê go go ewil qasî qîmetê min girtin ê çeqmeqçî. Meyrem Xan çûme Duhokê li tescîlat hebû tescîlat Hêmen hebû navê wê Hêmen ha ew dûvra ez çûm ew tescîlat rabûna. Min got ka vî sûretî bigirim ez ê ez ê du poza ji xwe re girim. Du poz min girtin min da wa. Zanê dûvra sala dî çûm got ez ê bime stûdyoya fotografa ez ê xweş qeyd dikim. Got arqadaş got ew sûret çû Ewropa. Ku ew sûretê mêre bûn. Ema min ji Qertê du sûret min girtibûn. Mihemed Şêxo jî ki Brûsk kurê wî Brûsk hebû li Qamişlo. Ez çûm sala 95 bû. Min min qederê 40 50 kasetê ê Mihemed Şêxo ji min re qeyd kirin dane min. Û Brûsk kurê wî niha li Ewropa ye kurê wî. Ew ew ka ew sûret Brûsk da min. Erê. Ew Çîko jî ki li wê dê kitaba Mihemed Şêxo du kitabê wî li wê dê hene. Yeka Qado Şêrîn derxistina, yek li Qamişlo derxistina, yek jî li Ewropa derxistina ew kitab. Ev ê Mihemed Şêxo, stranê Mihemed Şêxo û tafsîlatê wa hene di wan kitaba de. Singal û bêxêr dibiskin tevî Sindî û gul. Ya orq gerek orq di çîkê de nebê. Orq nebê. Zanê ya weke saza Mihemed Şêxo sade ya jîkê keman û û û ût û û û û û û qanûn. Her ça sê alet bes in. Harîqa na. Ama ev tu dibê şing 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 şing. Ew hiç ne hiç wana nahsênim. Got Mihemed Şêxo jî kê gotibe ew stranê lê nahsênim. Erê. Carek tu were cem carek Kulê dilêm bûne barek Az gerîya me hişwarek Nedî wek te bi dila zanî Az gerîya me hişwarek Nedî wek Hinga ne ew kur apê me ew ê ku çûbû Qamişlo qeseta Mihemed Şêxo anî ew radyo kirîbû antêna wê ji vê dê ta vê dê antêna we wilo dirêj bû û radyo jî kê pîl nebûn pîl îcad nebûbûn. Anot û katot pîl hebûn. Anot û katot di dûa re elektrîk disandin diçû radyo. Li wê dê me li Rewanê berî şêstî, berî sala şêstî me li radya Rewanê û radya Îzge Bexdayê me dihisand. Li wê radya Kurapê ma. Rojê nîv saet bû, çarîk bû, nîv saet bû me lê dihisand. Muheqeq em çû lê dimeyzand. Li cem wî hebû radyo. Erê hemû hemû pîrek dihate digot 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 li destê xwe radyo digot hedê bêje bêje. Zanê pîreka rebena digot pîreka destê xwe radyo didan digot hedê bêje bêje. Keko ya gerevêtê xaço yek bû yanî. Û û û û û ji te re bêjim gerevêtê xaço yek bû. Yeke yeke dî jî ke heye nizanim niha navê wê nehat nehate bîra me xanimek dibêje harîqe dibêjî. Sûska Simo Sûska Simo harîqe dibêjî Sûska gelekî kêfa min ji hisa wê re tê. Harîqe dibêjî Sûska Simo. Gelek stranê wê cem mana. Sala 72 73 qe Sedam Heme Şêxo piştî ku hat min jî kê radyo min ji Sûrî min got te yekî ji min re radyo ke ji bêne li va da li radyo wilo qîmetlî nebûn. Ji Sûrî ji min re yekî radyo anî. Ez ji te re bêjim teyp jî kê bû teyp jî. Erê min li li biribû daîrê min li daîrê jî lê dixist li qasêtê dixist yê Mehmed Şêxo. Carke mişkar dî gewrek, çavê wê reşî belek. Xeber da nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Û carke mişkar dî. Keko zanê ez ji te re bêjim ev got çima radya Dihokê. Çima Dihokê radyo Dihokê nasekî me heye Adil Hecî heye ez bê arqadaş flaşa xwe dibim hard dîska xwe dibim çi hemû strana dixê wa dibin bibin ez Zaxo jî ke heye bavê mêhvan heye ez dima wa jî kê hemû stranê me hemû ka bibin arqadaş xwe re ez didima wa emel cema jî hebin didine me. Ew jî didine min. Ê hinek hene dibê ê ma mesela yek Hesen Hesen Ecevît heye li darê ya. Arkadaş ya Xidirê Omerî 96 qesetê wî ne kîja stran piştî kîja stranê de kîja qesetê de pê zanî. Ez bera oqumaya ez ma wî nîna. Ama hemû qesetê xwe wek wek zarokê xwe Yaw niha em ê bê deh pezê te mihê te hebin ez ez wan jev nas nakim. Ew hezar pez jî kê bê yeko yeko wan nas dikê. Ev jî kê wilo eynî wek we pezê xwe xelk nas dikê. Ew jî kê wilo stranê xwe nas dikê. Li radya. Dihokê belkî deh cara ji va û li kelepûr heye li Dihokê kelepûr. Ev ya dewletê ye kelepûr. Ama radya Dihokê jî ya dewletê ye. Min sûretê wa kişandiye belkî 20,000 kaset li wê dê hene. Sûretê wa û wilo xuya dikin. Ê wa kaseta. Li her du devera. Kaset wa daye na hevdû. Wana dana hevdû ev kaset. Na mesela Mihemed Şêxo kura pê min sê çarek çûne cem heftîkê got em cem Mihemed Şêxo man heftîkê. Ew na çûn ew min nedîtin yanî Mihemed Şêxo min nedît. Mêrem Xan 47 miriya. Mêrem Xan Mihemed Arif dovre miriya ama yanî Mihemed Arif me neçûn hingan em neçûn Iraqê me nedîtin yanî. Bi Hesenê Cizîrî hatiye vê dê, Hesenê Cizîrî û Celal Güzelses stran gotina. Çîko gotiya Celal Güzelses got bi erebî bi harîqa la tefefnarî du ateşimi söndürme. Got stranek bi erebî digot Hesen şey çîko Celal Güzelses harîqa digot got. Ev jî hebû. Hesenê Cizîrî digot Hesenê Cizîrî re gotiye ez ê bi te re çima ême Iraqê li qapî nehiştine ku derbas bibe ew jî herê kurmancî strana bêjê Celal Güzelses nehiştine ku herê. Got arkadaş yasak e. Got çûbana belkî plaqek do dagirtibana kurmancî. Ya destana Kurdan Memozînê, Memozînê Aşiq Selîmê Cizîrî harîqa dibêje, harîqa. Aşiq Selîmê Cizîrî Memozînê dibêje, harîqa. Ew. Ya Derwêşê Evdî gelek dibêjin belkî 500 şexs Derwêşê Evdî dibêjin ama Seîd Axa mesela Derwêşê Evdî harîqa gotiye. Seîd Axa Hesenê Mala Mûsa Melê Xistiya Seîd Axa Derwêşê Evdî gotiye. Gelek a Derwêşê Evdî harîqa gotina. Memê Alan yekî sê saeta gotina, sê saet. Nizanim niha kî ye navê wî ez bê çîko ya. Îzzedîn Herem Şedat ehlê Qiziltepe ya. Sê saeta ew stran gotiye, sê saeta dewam kiriye. Memê Alan. Ez ji te re bêjim Şakiro 8 gigabayt MP3 hene, 8 gigabayt dike 120 saet. 120 saet niha qeydê we li cem hene. Çîko Reso hene, ez ji te re bêjim Hiseynê nizam Hiseynê wey Moşî hene. Ê hemû min dane hevdu hemû. Sidîqê Sidîqê nizanim Qarlîowa nizam hemû stran ê Pişêliyê ew hemû hemû li cem hemû min dane hevdu. Yani 700 gigabayt 700 gigabayt ê kurmancî MP3 olarak hene cem stran 700 gigabayt her gigabaytkî 15 saeta dike 2000 2500 yani 2500 saet dikin. Xalê Silêman li Sewr Sewr Elfan gundê Elfanê dimênê. Berî niha li Kemançê dida. Niha 90 salî ya. 90 salî ya. Rokê min got ez pê re diştixilîm telefonê. Min got arkadaş ez ê êm te bînim. Ez çûm min pirsî çûma mala wî min mêzan ewî rûniştiye li mala kevê wî jî hene. Du kevê sê kevê wî hene. Xanima xwe jî kê xanimka wî jî kê heye. Rûniştîne li malê. Min mêzan tiştekî wan nîne ne tu tişt nîne li malê de vala ya. Got got arkadaş got berî niha got got sê meha got nediştin ez werime mala xwe. Got niha got tu kes li min napirsê. Wilo yanî gazin dikirin Xalê Silêman. Digot niha tu kes li min napirsê. Min meyzan min yekî dî bi xwe re bir. Careke dî ez xusûsî hat min yek bi xwe re bir. Yekî hemşeriyê xwe min bi xwe re bir min got ka were em tev de herin li vî halê vî xalê Silêman mezînin. Em çûn em êdî em çûne qehwê. Vîna got arqadaş got got em ê xanîkî em dipirsin muxtarê Bakire muxtarê wê dê muxtarê wê dê hat got got xanîk ji vî ji vî xalê Silêman re got em ê pirsin got nav gund em ê pirsin. Me piştî sê çar rojan li min gera muxtarê wê dê got arqadaş min got xanîk me jê re dîtiye bi 300 13,000 weraqa. Em bibirin yani pazarlık keselim min got erê. Tamam. Dûv re min got ya wezîfa pereş ku dima hevdû. Min mala Nasir re got min got mezên arqadaş şerik li ser we gotiya harî gotiya poz beranin bir qeytanin û ez te bêjim li wextê got zêrekî bavê jina Mecîdiya wilo wilo meşhûr in di nav însana de mala Nasir. Yanî ev şer ji we re zanê gotiye ev mêrik. Gerek va 13,000 wereqe tu bidî. Got hay hay tu tu hesabê xwe bide min binivîsêne ji min re bişêne ez ê tiştir. Ji min re pere şiyandin me çû ew xanî jê re kirî 7000 wereqe jikê min dane hevdû me çû tamîra wî kir û xanî êdî xalê Silêman me xistiye da. Xalê Silêmanê Sewriya dibe xalê yanî kemançê didî ha. Xalê Silêman. Ez sûretê wî ji gelek min girtina. Ê şerî jî ji we re bêje ji xwe yê banda me xelas e. Ev e. Heya bi qeza de şûmyan zebt kiribû, tek gundê Deywan ji Mûsayê Zeynûn zebt nekiribû. Elîkê Helîmê maqûlê derêca bû reaseyî kêlkê Eliyê Remû bû. Ji wê dirê reviya bû hatibû cem Mûsayê Zeynû. Heft sala xwêliyê Mûsayê Zeynû li cem ma. Piştî heft salî wî qediya, rabû efwa wî ji cem Ebdulkerîm hat. Ji cem Mûsayê Zeyno hereket bû çû malê û çû bû peyayê Ebdulkerîmê Eliyê Remo. Zanê gerek miletê me jî kê li li dengbêjê qalîtelî bihisênê ê uyduruk muyduruk nehisênî. Zanê ez ji te re bêjim Weka Mihemed Şêxo, weka Mihemed Arif, weka Hesenê Cizîrî, weka Tahsîn Taha, weka Meryem Xan qalîtelî. Yanî yew arqadaş örnek li cem te hene tê strana Meryem Xan xwênê ama te tiştekî dî bêjî. Hema hiç olmasa xwe weka Meryem Xan bixwêne, weka Mihemed Arif bixwêne. Zanê ji xwe re strana dibêjin, stranê wan jî nexweş in. Zanê ez nizanim çi bêjim ji te re bêjim. Stranê wan jî nexweş in. Talat Çakmakçi, Seîd Axa Cizrawî. Thank you.